Belê temaşevanê ja êdî rewşa Sûrî bi vî awayî ye ku hûn bêguman taqîb dikin. Helbete Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ew rwangeheke bêalî ye bi berfirehî rewşa Sûriyê dişopîne û cihê bawerpêkiriyê jî ew data zanyariyên a belav dike. Mebesta min a birêz Ramî Ebdulrehman ku ew bi xwe rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan e niha di gelî van pirsan bi awayekî zindî gotûbêj bikin ku ji Brîtanyê digel me ye. Birêz Ramî êvara te baş be. Êdî li gor bêguman dîvçûnên wê yên meydanî rewş gelekî xerab e. Kewata piştî ketina Esed heta niha her mehê heker em dabeş kin her mehê pêtirî 1100 hewlatên Sûrî hatine kuştin. Kewata gel û ma çil Sûriyê guheriye madem kuştin û girtin û rawedonan û rataqandin berdewam bît? Êvar baş em hêvî din ku ev me hêvî dikir ku ev hejmar ne rast bana bes bi rastî hejmar wisa ye me dixwest ku Sûriye ne wisa be negihiştiba vê vê asta ku di vê dawî birivê me dixwest Sûriye dewleteke demokrat be wek me beriya niha jî me behsa wê yekê dikir niha gelek dewletên erebî behsa wê medya piştevaniya medyayekê dikin behsa binpêkirinan nakin behsa binpêkirinên li nava Sûriyê nakin ev yek jî bi rastî cihê dilgiraniyê tenê niha wekû rewageha Sûriyê ya mafa mirovan em behsa wê dikin heta niha 7670 kes hatine kuştin ji piştî ketina rejîma rejîma Esed ji wan zêdetirî 5000 sivîl bûn ji di meha adara derbasbûyî de gelek bidarvekirinên meydanî hatine kirin zêdetirî 1600 kesî hatine bidarvekirin li beravê. Heger em behsa behsa rêjeya navendî bikin eveya rêjeya kuştinê gelekî zêde bûye kuştin heta piştî ku Trump û şerê hevdû jî didîtin kuştin berdewam bû li nava Sûriyê îro ana ez ter diaxivim kuştin di nava Sûriyê de berdewam e rojane bi dervekirina meydanî kuştin revandin binpêkirin berdewam e belê Gihiştiye asteke gelekî zêde di meha Adarê de gelo rawestiyaye? Na, nehatiye rawestandin. Kuştin berdewam e. Hewata gelo ev kuştine kê biryarê li ser kuştina vî xelkê wisa bi kom û bi awayekî meydanî bi darvekirina wan dide? Kê vê biryarê dide? Tu zanî jî di nava artişa niha ya Sûriyê komeke grûpên çekdar bi nav û nîşan bi têgihiştin û zihniyetên cuda hene. Ev e biryareke navendî ye ji aliyê wezaret û layenên peywendîdarên hikûmeta Sûrî tê tedan an yên kesî ne, fetwa ne. Rewş çawa ye? Du alî du alî hene ev e ji berpirsiyaretiya dewletê tê xwestin. Dema ku şeşê adara derbasbûyî behsa cîhadê kirin ev grûpana ev berpirsiyaretiya Wezareta Bergiriya Sûriyê ye. Ebû Emşa û Ebû Bekir û Sultan Murad evana gelo evana fesîleyên li ser lîsta terorê yan jî sizayên navdewletî ne lê evana bi ser Wezareta Bergirî û Navxweya Sûriyê de ne grûpên din jî hene. Pêwist bû ku çek di destê van ji derveyî dewletê de nîne. Lê dema tişta me ku me li beravê li sahil dît, li caremanan dît, ev grûpên çekdar wan xwe vîdeoyê xwe girtibûn û li ser sosyal mîdya belav kiribûn. Evana li ser Wezareta Bergiriya Sûriyê ve ne. Divê berpirsiyaretiya vê yekê werbigirin. Divê bêjin yan ne bi ser me ve ne yan jî bêjin evana grûpên ji derveyî yasayê ne. Niha prosesên kuştinê heta niha ji berdewamî me ez dibêjim û tekez dikim heger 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 Amerîka haya wê ji vê yekê nedîtiba heger heger Amerîka piştevaniya piştevaniya Kurdan nekiriba me nêdîtiba ku li dijî Kurdan jî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî kuştinên bi vî rengî hebane ew jî ji Amerîka tirsin. Eger ne Amerîka be niha li wan deveran jî pêwîst e. Em bêjin Elewî bûne qurbaniya vê yekê, ti kes piştevaniya wan nekiriye. Niha dema ku êrîşî Durziyan kirin, Durzî çekê wan hebûn li beramberê wan rawestiyan, Îsraîl jî nehişt divê hemû kesên tawanbar werin sizadan ne tenê rejîma Esed ew ê ku tawan kirine. Ev tawanên vê dawiyê jî hatine kirin jêr desthilata wan di şeş mahan de. Birêz Ramî, kewata ser astê nêvdewletî rewşê te şopandin, weke te gotiye eger çapemeniya erebî vê tiştê nebêje, lê ev e salên hefteyan û heşteyan nîne. Wezareta Derve ya Holandayê dibêje ku rewşa Sûrî ya emnî gelekî xerab e. Tolhildana mezhebî heye. Kewata ser astê nêvdewletî gelo tu karvedana çawa dibînî? Dê civaka nêvdewletî vê yekê qebûl ke we ser erdê heye weke tu dibêjî? Eger eger Ebû Emşe dibe ku Ebû Emşe û Ebû Bekir bikin qurbanî ji xwe re. Bilê di dawiyê de ev sê meh bi dawî bûne ew mohleta ji bo wê komîteya alê pirsînê ya ku hatibûn hatibû pêkanîn ji aliyê vê rejîmê ve. Rejîma niha berpirsiyatiya mezin di histê wê de ye tişta ku li beravê hate kirin zêdetirî 1700 welatiyên sivîl li beravê kuştine. Yekitiya Ewropayê civaka navdewletî ya giring ew e ku penaberan vegerîne. Ev e giring e ji we re. Ne giring e ji wan re tiştekî din. Ew dixwazin dewlet careke din neyê ji nav birin yan jî pêwendiyên wan li gel Îsraîlê baş bibe. Civaka navdewletî vê yekê dixwaze, dixwazin dewlet perê pereyên welatên erebî jî ji war bê heta ku ya giring ji war ew e ku Îran li wê de nemîne. Niha Îran li wê de nemîne ku bi navê Mihwera Muqawemê dihate naskirin. Kewata di nava Sûriyê de yanî eger bi vî awayî tolhildan hebe, Tolhildaneke mezhebî hebe, tasfiye hesaba ser esasê dika çawa bî, çi nav û nîşane bin gelo? Ma rewşa Sûrî dê aram bî? Bîra te tê eger Wezîrê Derve yê Amerîka berî çendekê gotibû ku dibe desthilatdaran ha ya Şamê çend heftiyan berdewam bike eger rewş wisa be. Kewata gelo tu dibînî bi awayekê konkretî desthilata Şamê ha gerintî kirîbe eger rewş wisa be? Belê wê berdewam be di nava desthilatê de de ji ber ku piştevaniyeke erebî ya mezin ji vê re heye. Her wiha Amerîka jî piştevaniya piştevaniya vê rejîmê dike. Ev desthilat wê berdewam be lê heger ev desthilat ew hegil ser dibêje ez ê berdewam bikim bêyî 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 piştevaniya wan Piştevaniya wan wezê şerê şerê Îranê bikim wezê şerê paşmayê rejîmê bikim ev yan bi ser nakeve he gelek serkirdeyên vê van grûpan hene niha hewl didin ku şer were rawestandin lê ew jî hejmara wan gelekî kêm e em hêvî dikin ku hemû kesên tawanbar û kesên ku komkujî kirine werin sizadan. Belê, Birêz Rebî, pirsa me ya dawiyê dê ew be, tu peywendiyên Hesedê bi taybetî Kurdan, Bakurê Rojhilata Sûriyê û hikûmeta Şamê çawa dibînî gelo? Niha wefd hene seredana hevdu dikin, gotûbêjan dikin. Şer nîne. Şer nîne di navbera wan de û hêvî dikim ku şer jî nebe di navbera wan de. Propaganda medyayî heye êrîşî Hesedê dikin lê ser erdê di navbera Şamê û Hêzên Sûriya Demokrat de danûstandin tê kirin li ser maseya danûstandina û dibe ku şandeke Kurdî biçe Şamê ji bo ku çareseriyan bibîne. Dema ku Mezlûm Ebdî di dehê Adarê de li gel Ehmed Şer'e rêkeftinek îmze kir, di navbera vê lê têkiştinê re ew e jî danpêdana destûrî bi mafên gelê Kurd li Sûriyê. Hin dibêjin Kurd li ser vê erdê mêvan in. Kurd Kurd xelkekî resen yê Sûriyê ne bi hezarên salan li ser xaka xwe ne. Divê ev çarçoveya eqliyeta Be'sî di nava Sûriya de nemîne. Nabe ev gotara kîn û riqê di nava xelkê Sûriyê de bimîne. Kurd beşekî resen in ji nava Sûriyê. Belê birêz Ramî Ebdulrehman Rêveberê Rwangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ji Brîtanya gel me bû. Gelekî spas. Êvar baş.